Gelê me hêja, dostê me bi rûmet. Eva bû demeke ji şeşî mehê de heta roja îro şerekî dijwar em derbas dibin. Ev şer ser me hate ferd kirin. Di vî şerî de me gelek şehîd dan, birîndar dan, gelê me koçber bû. Bi vê wesîlê em şehîdê xwe qehreman bi bîr tînin, ji birîndara re şifa dixwazin û gelê xwe ê berxwedêr silav dikin. Bi rastî berî ku em herin Şamê siba, ku em ser hinek mijarê ku vê tifaqê de girêdayî ku guftugo bikin, me dixwast ez çend mijaran wisa ji gelê xwe re, gelê me re rûnî bikim. Berî her ştî ez dixwazim vê bêjim. Ev şer ser me hate ferdkirin. Ji çarê vê mehê de ku wa çaxê civînekî me li Şamê çêbû, piştre gelek civîn me hevdîtin me li vir çêkirin, herî dawî Hewlêr bû. Me dixwast ku em pêşê vî şerî bigirin lê belê lê û mixabin ji ber ku ev şer hatibû plan kirin ji terefê gelek hêzan de û ji ber wê bi israr israr ser ev şera ser me hate ferd kirin em giştin roja îro. Ji bona ku ev şer nebe şerekî nav xwe ku jê re wisa hatibû plan kirin û ji bona ku ev kuştin zêde çênebe bi taybet kuştinê ê ku navber sivîlan da û kuştinê bê mane ku zêde çênebe û şerê ku pêşê wê êdî dawê wê jî encamê wê jî nebêlibû ji bona wê me qebûl kir ku em ji herêmên ê Dêre Zorê û Reqê bikişin Hesekê û li pêşê vî şerî bigirin. Li ser wê esasî îtîfaqek hate çêkirin. Ez dixwazim vê bêjim, li ser mijarê îtîfaqê piştî ku em Şamê vegerin em ê berferetir ji gelê xwe re biaxivin. Lê bi kurtayî em dixwazim bêjim ku em israr in ku em destkeftê şoreşê, destkeftê gelê xwe biparêzînin. Xusiyetê ê herêmê xwe biparêzînin. Ji bona vê jî çi destê me heye em ê bikin û ji bo vê jî hêza me jî heye û ku û hewldanê me jî wê dewam bikin. Eva tekoşîneke, tekoşînekî demdirêj e û ez bawer im ku ê gelê me, rêxistina me, hevalên me wê di vî şerî de, va tekoşînê de jî wekî ku bi şer de serketin berî vê di va 14 salên dawî de ê di va tekoşîna nuh ku me dest pê kirî ê di wê de jî bi ser kevin. Û spas ji bo wan.